ونقول لكل المعتقلين، لكل شبابنا المعتقلين، ابصقوا في وجه جلاديكم فالمستقبل لنا. Di rojeke weke îro de xebatkar û serkirde û kesayeteke niştîmanî ji ber karîzma xwe ya taybet û gotina rastiyê ji nav tevgera kurdî li Rojavayê Kurdistanê û azadîxwazan li Sûriyê hate terorkirin û şehîd ket. لن ندعك يا بشار الأسد تسلم بما فعلت فالمستقبل قادم. Xetîra azadiyê deryayek bû ji hezkirin û mirovahî û perweriya aştî û jiyana bi rûmet. Siyasetmedarekî karîbû bi canê xwe yê herdem ciwan, ciwanan bi xwe ve girê bida û metirsiyê bêxe di dilê dijmin û nehezê Kurdan û dijminên azadiyê de bi tevahî. Belê ew kes şehîd Mişel Temo ye, yê ku bi bîr û baweriyê xwe dîwarê tirsa rijêmeke şofînî şikand û ta niha di civaka Kurdî de behsa wêrekiya wî wekû nimûne tê kirin. Şehîd Mişel Temo ji dayikbûyê gundê Cenazê yê bi ser bajarê Dirbêsiyê ve sala 1957 e. Xêzandar e û bavê şeş zarokan e. Derçûyê Kolêja Endezyariya Çandiniyê ye û xwendina xwe ji sala 1980 ve bi dawî aniye. Di sala 1988 de ji aliyê desthilata Be'es ve ji karê xwe wekû karmendekî rêveberiyeke fermî hate dûrxistin. Di sala 1972 an de tevlî Partiya Yekîtiya Gelêrî ya Kurdî bûye. 20 salan bi wê partiyê re ma ta ku gihişte asta endamtiya polîtbîroya wê. Di sala 2000an de Mişel berê xwe da karê rewşenbîrî û li gel hejmarek dijberên Sûriyê beşdarî di komîtên geşkirina civaka sivîl de kir û yek ji endamên wan komîtan bû. Di dehê meha dozdehan de sala 2000an Dîdargeha Celadet Bedirxan ya rewşenbîrî damezrand û hejmarek gotar bi herdu zimanên Kurdî û Erebî nivîsandin serbarî çîrokên Kurd, ji wan jî Kelîme Exîra, Ara we Mewaqif we Sidqiyet el-Bahis an el-Heq fî Nefyih, Heq el-Axerîn, Heşaşet el-Waqi'iyye we Sihhet el-Nehc fî Mesarat el-Înhiyar, Qiraetun fil Atyaf wel-Elwan. Her wiha du çîrokên din bi Kurdî bi navê Gopalê Sor û Kaxezin ji pirtûkên Welat. Di 29ê meha pêncan de sala 2005an şepêla pêşeroja Kurdî li Sûriyê damezrand. Şehîd Mişel Temo di 15ê meha heştan de sala 2008an ji aliyê istixbaratên ewlehiya esmanî ve ya rejêma Esed li ser rêya Heleb Kobanê bi tometa peywendiyên li gel Amerîka û şandina zanyariyan derbarê Wezareta Berevaniyê ya rejêma Sûriyê hate girtin. Ew yek bi tenê bihaneyek bû ji bo dûrxistina Mişel ji xebata wî û hate veguhastin ji bo şaxê ewlehiya siyasî ya rejêmê li Şama paytexta Sûriyê. Li pêş dadgehê û di rûniştina duyem de ya dadgehê bang kir û got, Her kesê ku banga demokratiyetê li Sûriyê bike tê tawanbarkirin. Di yazdehê heyva pêncan de sala 2009an ji bo dema sê sal û nîvan fermana zîndankirinê li ser hate ferzkirin û wê demê Mişel got, Her tişt ji bo miletê Kurd asan dibe. Dadgeha Be'es ew bi lawazkirina hestê netewî û nêzîkbûn ji serweriya dewletê û lawazkirina dirûniya dewletê û dirûstkirina pirsgirêkên taîfî û belavkirina fitneyan ji bo dirûstkirina şerekî navxweyî tometbar kir. Di pêncê meha yazdehan de sala 2011an ji bo bêdengkirina tevgera nerazîbûnê ya ku li Sûriyê belav bûbû, Miş'il serbest hate berdan. Berî serbestberdanê jî daxwaz ji hevalên xwe yê endamê Şepêla Pêşeroj kiribû ku tevlî şoreşa Sûriyê bibin û derkevin kolanan. Piştî serbestberdana wî wî hên rijêm li ser xwe bû, Miş'il ji kanalên ragihandinê re û li nav ciwanan de û li pêş kamîreyan axivî û dengê xwe bilind kir û daxwaza bihêzkirina şoreşê û hilweşandina rijêma Esed kir. نقول لهم تحيا سوريا ويسقط بشار الأسد. Her wiha beşdarî di vekirina çalakiyên Kongirê Hewarçûna Niştîmaniya Sûriyê de bi rêya Skypeê ku li bajarê Stenbolê, Tirkiyê hate lidarxistin, kir. Beriya terorkirina wî Miş'el Komela Niştîmaniya Sûrî di bin navnîşana Eqîdetuna el-Hurriya we Quwetuna el-Kelîma ku hejmarek ji kesayetiyên dijber yên Kurd û Ereb li xwe digirt, damezrand. Di nehê Eylûna 2011an de rastî hewleke terorkirinê hat, lê ew hewl neçû serî. Di roja heftê cotmeha sala 2011an de ji aliyê çar çekdarên nenas ve hate terorkirin û şehîd ket. Terorkirina Miş'el û şehîdketina wî nerazîbûneke cemawerî li Sûriyê bi giştî û devera Kurdî bi taybetî li gel xwe anî û bi hezaran xelk li Sûriyê û Ewropayê derketin kolanan û daxwaza hilweşandina rijêmê û serokê wê Beşar el-Esed kirin. Di roja duyem ya terorkirina Miş'el Temo de xwepêşander bi dehên hezaran derketin û tevlî cenazeya wî bûn û merasîmên cenazeyê bûne xwepêşandan. û tê de daxwaza hilweşandina Esed hate kirin. Serbarê mangirtin û greva ku li Qamişlo û hin bajarê din rû dayî. Hejmara xwepêşanderan gihişte nêzîkî 50,000 kesî û çekdarên ewlehiya rijêmê berê xwe da xwepêşandana cemawerî ya cenazeya Miş'el û dest bi gulebarankirinê kirin û du xwepêşander şehîd bûn serbarî birîndaran. Xwepêşandanên nerazîbûnê li ser terorkirina Miş'el Temo li bajarên Sûriyê din jî derketin û Encûmena Niştîmaniya Sûriyê û Yekîtiya Ciwanên Hevrêzên Kurd û hin aliyê din yên dijber li Sûriyê, rejêma Esed bi encamdana wê kiryara terorîstî tometbar kirin. Her wiha Amerîkayê jî ew yek bi bilindkirina asta nearamiyê ji aliyê rejêma Esed ve bi rêya armanckirina sembolên opozisyonê tawanbar kir. Lê rejêma Esed ew tomet ji aliyê xwe ve red kir û got ku ew yek bi destê grûpên terorîstî hatiye encamdan. Şehîd Miş'el wekû yekemîn şehîdên serkirdayetiya siyasî ya dîrokî ji opozisyona Sûriyê re û yekemîn şehîdê Qamişlo hate binavkirin. Şehîd Miş'el yê ku ji bo wî welatiyên Qamişlo sînga xwe kirin mertala guleyên çekdarên rejêma Esed û tevlî bombeyên rondikrêj û gulebaranê dest ji cenazeya wî bernedan û venegeriyan. Welatiyên Amûdê jî di pêşwaziya cenazeya wî de peykerê Hafiz el Esed anîne xwar û cenazeya Miş'el li şûna peykerê wî danîn. Dem û sal li ser şehîdbûna serkirde Miş'el Temo re derbas dibin. Lê ew ji bîra miletê Kurd û Sûriyan bi giştî neçûye û dê her bimîne xetîra azadiyê û şehîdê gotina rast.